Hevdem li gel berdewamiya êrîşên dagirkeriya Tirk li ser Şehbayê û gundewarên wê, dorpêça hikûmeta Şamê û qutkirina avê ji aliyê Yûnisê ve, koçberên Efrînî di rewşeke trajîdîk de dijîn. Koçberên Efrînê yên li kampa Şehbayê zehmetiyên xwe vegotin û bêdengiya rêxistinên mirovî û hêzên navneteweyî şermezar kirin. Em kê çi bikin keke işte qesve do qiçik ditirsin gê çadirê qul kirin ofê em dikişinin xwedê halê me tune işte rezillik e şixul tune em kê ku derin işte a gê çadir qul kirin do hûn manê me çadirê gê çûr pênc çadir qul kirin a qiçik ditirsin xelkê kê ku derê a tim qesve do hûn biderê a gê çadir qul kirine. Geh xelkê ketiye, xelk geh revînin, xelk ditirsin. Bi Xwedê em kê kiderin ovê qut dikin ser me. Em kê kiderin? A ovê kişandim, bi Xwedê şixulatim ovê dikişinim işte. Kê çi bikim? Em bi hesin tune bi Xwedê, çiqas em ditirsin. Koçberan diyar kirin ku berxwedana wan bi van kirinan nayê şikandin û têkoşîna wan dê berdewam be. Îro heft sal li milet guçberiyê li vira dikişînê, astengiyê dikişînê û her karekî yanî di xebatê xwe de, derê xwe de milet timî dibe ka rojek me çavê me li Efrîna me be. Ma ti carî kampê xwe nêştin û derneketin, neçûn her cîkî de nêştin seke germ bînê, sar bînê, tûj bînê, tehl bînê gî dikişînin. Temam e. Dibî ka em hiro Em ê dest bi hev din, em ê bi hev re derkevin diyarê Çoyê Kurmênc. Em hinek hûn dibînin çi bi serê me tê. Yanî ostad me de jî yanî şehadetên me jî çêdibin, birîndarên me jî çêdibin. Her karek bi me tê kirin hûn dibînin dewletê Tirko çi bi serê me dike. Ma ti carî hew nabe dostê me. Koçberên Efrînî yên ku li kampên Şehbayê bi cih bûne destnîşan û dûpat dikin ku ew ê ji bo vegera li cih û warê xwe asta berxwedanî û têkoşînê bilind bikin.